Piştî li Afganistanê Taliban bû desilat, Rojava Cîhanê jî guherî. Gelek nirxandin û analîzên siyasî hat nekirin. Hin aliyan got, piştî vekşîna Amerîka, Talibanê cesaret girt û bê mudaxale hat û bû desilat. Îro jî dibêjin, gelo dibe ku Amerîka ji Rojava jî vekşe û heman xeter ji bo wê derê jî pêk were. Yan jî dibêjin wê Amerîka Rojava bifroşe, xiyanetê li Kurdan bike. Her wekî ku Rojava malê wan be û dema ku bixwazin wê bifroşin, na Rojava pir cuda ye û ne malê bavê dikes ye. Rojava naşibê Afganistanê. Herkes wêrekî û lehengiya şervanên Kurdan dizane. Talibana wan ya wê demê Daiş bê tehelwestek li hemberî xwe bibîne, Musul û Reqa dagirkirin û ji wan deveran jî derbasî Şengalê bûn. Deverên dihatine dagirkirin jî weke di tepsiyeke zêrîn de pêşkêşî Daişê dikirin. Daişê dest bi hovîtiyê kir û cîhanê jî lê temaşe dikir. Piştî demekê jî berê wan çeteyên xwe dane Kobanê û Kobanê çawa ji wan re bû goristan, em tev bûne şahid. Ev gel bi vîna xwe, bi hêza xwe ya leşkerî û bi diplomasiyeke xurt erdê xwe parast. Hêzên global li ser erdê Sûrî şer dikirin û bûbûne du alî. Lê Kurdan jî bi stratejiya riya Sisyan tev li şerê wan nebûn. Erdê xwe parastin û sîstema xwe ya rêveberiya xwe ser ava kirin. Dema ku ev yek bû gelek dostên Kurdan çêbûn. Herkesî bawerî anî ku şervanên Kurdan mirovahî ji karesatên Daişê yên hovanê rizgar kirine. Ha Amerîka îro jî vekşe û rêxistineke weke Daişê, yan jî dewleta Tirk ya dagirker berê xwe bide Rojava wê çi bibe. Wê wisa bi berxwedaneke mezin re rûbrû bimînin, artêşa NATO ya herî mezin bi salana êrişî Kurdan dike, lê ti encam nagire. Bêbextiya cîhanê û bi siyaseta qirêjiya pişperdeyan dibe ku Efrîn û Serêkaniyê hatibe dagirkirin. Dîsa gelek dostên Kurdan jî hene û di tekoşîna Kurdan de li kêleka wan jî digirin. Dîsa ji bilî Tirkiyê tevahiya dewletan hin jiwan bi durûtiyê be jî hin jî jiwan ji dil bin dijminatiya Kurdan nakin. Tucarî dijminatiyê nakin. Di van demên dawî de xebatên diplomasiyê û serdanên desteyên rêveberiya xwe ser yên bi dewletan re mînakên herî manî darin. Hevkariya Rojava û Amerîka hevkariyeke leşkerî ye. Heta Roja me jî hevkariyeke stratejîk çêne bûye. Stratejiyeke li ser taktîkan pêk tê ye. Her du alî jî ji bo berjewendiyên xwe tev digerin. Amerîka eger rojekê vekşe, rêveberiya xwe ser amadekariyên her şert û mercî kiriye. Wê planên xwe yên B, C, D pêk bîne. Desthilatdariya Afganistanê ya berê bêyî ku bi Talibanê re şer bike hatibû serkar, hin kesan ew anî bûn û îro jî ew veguhestin. Lê li Rojava ne wisa ye. Kurdan bi hêza xwe ya cevherî sîstemek ava kir û tê hêz nikarin derbarê qedera wan de biryarî bidin.